Piştî ji navçûna rejîma Be'es li sala 2003 û heta demekê dirêj, Herêma Kurdistanê nîmçe dewletek bû di nav dewleteka dî de. Belê sîstemê seqetê birêvebirinê ji layekî ve û pîlan û gefên derekî ji layekê dî ve heta dûrtirîn ast herêm lawaz û bihêz kir. Eger stratejiyet û planên siyasî û aborî diguncay û dirast bane, bêguman gef û pîlanên derekî ew karîgerî nedibûn yên evro li hember herêmê qîd bûyn. Siyaseta aboriya serbixwe, siyaseta neftê, projeyê serbixwe yê. Nek her di bêencam bûn, belku zor xirab bi ser gel û welatî de derbas bûn. Nûke herêm ya di çendîn qeyranên mezin de derbas dibîtin. Di heman dem de neyarên derekî û hindek layanên şofîniyên Iraqî bi derfet dizanin û di amade ne pîlanên xwe li hember herêmê bikene êk. Berpirsiyariya ewa di nav xwe de rûdayî û rûydetin dikevîte stûyê wê serkirdayetiyê ewa di qonaxa rizgariyê de bi serkeftin dest ve înayî û di serdemê dewletdariyê de berev îflasê çûyî. Ewa heta nûke cihê hêbetiyê serkirdayetiya klasîkiya Kurdistanî di wê bawerê de ye ku ev qeyrane di ber wext in û dê derbas bin û ew bi xwe jî dê serbest û serferaz berdewam li ser kursiya desthelatê dirêjiyê dene rewtê xwe yê siyasiyê neguncayî ku çavdêr û xelkê vî welatî bi sedan pisyar û hêmayên sersûrman li ser wê desthelatê hene. Gefên derekiyên li ser herêmê di metirsîdar in û yên navxweyî diwêranker in. Belê pirsyar ew e, bi çareserkirina qeyranên navxweyî desthelat dêşêtin karîgeriya metirsiyên derekî xavket? Bersiva vê pirsyarê ya li cem serkirde û biryarbidestên vî welatî. Ewa heta nûke dihête têbînîkirin, serkirde di amade nînin bersiveka durista vê pirsyarê bidin. Ji ber ku her demê bersivên rast bidin, wî demî dê neçar bin pêngavan berev çareseriyên bineratî bihavêjin. Û bi rastî jî nahête zanîn serkirdayetiya vî welatî di guherînkariyên komelayetî û siyasiyên Kurdistanê de nagehin yan nevêtin xwe têbigehînin. Ev qonaxa hestiyar ya pêdivî projeyekê nîştîmanî ye bo çaksaziyên bineretî û daraştina stratejiyeka siyasiya nû. Pirsyar ew e, aya dem nehatiye layanên siyasî pêxemet paşeroja vî welatî destberdarî vê eqliyeta dem bi serveçûyî bibît? Ku xelk hemû jê nalîtin yan dê berdewamiyê dete vê eqliyetê heta ter û hişka pêk ve disojît.